Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn bi rahmetike ya erhamer rahimîn. Îroj em dê li ser mijarekî gelekî taybet xeber bidin ku di nav mirovan de qet ne populer e, rûmetê nabîne ku bi xwe jî sedema tunebûna wê sedema gelek êş û azarên malbatî ne, civakî ne û şexsî ne. Çi ye ew mijar? Mijara îqtîsad û qenaetê. Xwedê Teala çawa ku di her tiştî de pîvanê li me wesiyetê dike û emir dike, her wiha di xwarin û vexwarinan de dîsa li me ferman dike ku em bi îqtîsad bin yanî ji misrifan nebin. Çi ye ew ayeta pîroz ku em dê îroj li ser xeber bidin? Xwedê Teala di sûretê E'raf ayeta 31ê de wiha ferman dike, Kulû weşrebû we la tusrifû. Kulû yanî bixwin, weşrebû û vexwin. We la tusrifû. Û emrekî qet'î ye ku divê ku hûn di vê xwarin û vexwarinê de îsrafê nekin. Îsraf çi ye? Îsraf bêpîvanî ye, zêdegavî ye, zêdeçûyîn e. Yanî em ê bêjin ku ew xwarinek be sirf ji bona xatirê ku gelekî xweş e yan tu didî ser madê xwe û bêtir bêtir em bêjin bêtirê pêdiviya xwe îhtiyaca xwe tu wê xwarinê dixwî yan vexwarineke kêfa te jê re hat dew be, şîr be, mast be yanî hasilê kelam tiştê têne vexwarinê ku şerbetek be tu wê zêdeyî hedê wê vedixwî û tu pê xwe êdî aciz dikî Xwedê Teala nehiya vê ewkê li me dike. Xwarin pêwîst e û divê hûn bixwin û divê hûn vexwin jî lê zêdegaviyê nekin. Çawa ku Loqman aleyhîsselam ji lawê xwe re dibêje heta di dengê xwe de xeberdana xwe de muqtesid be, bi pîvan be, dengê te er'irokî nebe, xelkê bi dengê xwe aciz neke, qîrqîrokî nebe, dengê kerîhtirîn, qirêjtirîn, nexweştirîn deng li cem Xwedê divê dengê zirrandina kerê ye. Yanî ew dengê ku xelkê aciz dike di wê maneyê de mîna bêheşa xelkê bi wî dengê xwe yê bilind ew neke. Eger ku tu bi mirovan re ji xwe xeber didî, dê gotina te ya ku te bi dengekî wesat normal xeber daye dê bigihêje xwedî heşan. Lê eger ku tu bi bêheşan re xeber didî, çiqas dengê xwe bilind bikî jî tu fêdeyê jê wernagirin. Naxwe em ê di wir de jî bi îqtîsad bin. Di meşya xwe jî de, rêveçûna xwe jî de em ê bi îqtîsad bin. Ji ber ku divê tu çiqasa em ê bêjin bi xişm, bi hişkî bi rê ve biçî, tu nikarî erdê qul bikî û çiqasa bi quretî û serbilindî wisa bimeşî jî tu nikarî ji çiyan derbas bî. Yanî hudûdekî te jî heye, divê tu bi awayekî fitrî tev bigerî, ne zêdeyî qamet û em ê bêjin ew qedrê ku ew pîvana ku Xwedê Teala tu tê de çêkiriye. Her wiha wan tiştê ku tu pêdiviya te pê heye tu dibêjî divê bedena min îhtiyaca wê pê heye, xwarin e, vexwarin e. Ev jî pîvaneke wê heye ku te di wê de zêdegavî kir, dîsa te muxalefeta hikmeta Xwedê Teala kir. Em ji ku dixwînin? Em dê ji Rîsaleya nozdehem a Lem'aya nozdehem Rîsaleya Îqtîsadê ya Seydayê Bedî'uzzeman. Wek me got ayet bi xwe ayeta di sûretê E'raf de derbas dibe, ayeta 31emîn e, Kulû weşrebû wela tusrîfû ev sernavê hanê. Ustad di heft nukteyan de vê ayeta pîroz ew dike, tefsîr dike, maneyê lê dike û tecrûbeyên xwe yên heyatê û aliyê hikmetê ve, aliyê felsefî ve, manewî ve tefsîra vê ewkê dike. Em ê jî berê xwedanekê bikin bi awayekî kurt bi qasê ku ji nîv saetekê derbas nebe da ku em jî di xeberdana xwe de dîsa muqtesid bin û bi wê nuqteyê de jî em ê bêjin bi îqtîsadê de lihevkirî bin. Wek nuqteya yekem dê Xaliqê Rehîm li hemberî wan ni'metên ku daye evdê xwe li hemberî wan tiştekî dixwaze. Ew jî şikur dixwaze. Nexwe ev karê ku em dibêjin îsraf dema ku em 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 îqtîsadê dibêjin em nikarin wê û îsrafê ji hevdu veqetin ji ber ku her yek li hêlekê yanî. Yek li şerqê be berî ya dinê li xerbê ye. Rojhilat be a dinê li rojava ye. Bû yek tarî be yek ronahî ye. Em ê bêjin îqtîsad hebe îsraf wê derê tune. Îsraf hebe îqtîsad li wê derê tune ye. Nexwe madem ku Xwedê Teala hemberî her nîmetekî xwe şukrê dixwaze, îsraf dijî ev qanûna şukrê ye. Yekî ku misrif be nikare şukurdar be, nikare şukir bike. Çima? Ji ber ku şukir ne tenê bi zimanê xwe ye, şukir ya Rebî ji te re, ji nîmetê te re ne ev e, bi zimanê halê xwe jî şukirkirina ji nîmeta re ye. Nexwe dîsa ev îsrafa hanê li hemberî wan nîmetên ku Xwedê Teala daye wek tu wan sivik dibînî, wek tu wan besît dibînî, em dê bêjin ku ew sivikgirtinek e, Tu wan em ê bêjin erzan dihesî wek hey ku bêqîmet bin. Wiha tesewireke wiha bi merav re çêbe tu bibêjî bawerkî qet ne xelet e wê gelekî cihê xwe de be ku tu wiha bêjî li min bicivin ez dê xelata dostekî xwe yê gelekî giranbiha ku ji min re şandiye ez ê di huzûra we de vekim û bi we re jî parve bikim. Yê ku herî bêtir ku qîmeta wî, rûmeta wî li cem min heye û a min jî ku herî bêtir li cem wî ku heye, ez dê ew diyariya ku ji min re şandiye ji we re vekim. Em bêjin serdemeke, devereke ku qet mêwe, fêkî tê de tune bin û di hengameke wiha de sêvek ji we re hatiye şandinê û hûn wê sêva hanê vedikin, pêşiyê pêşî hûn dibînin ku di nav qalikekî gelekî xweşik de bala merev dikişîne, bêhna wê gelekî xweş e û hûn hêdî hêdî wê sêva hanê hûn wê felqe dikin, hûn wê parve dikin, parî parî dikin û li dostê xwe, li hevalê xwe dibêjin li tama wê binerin çiqasa lezzetbexş e, çiqasa xweş e, çi di nîmetekî hêja, çi diyariyeke hêja ku tama wê xweş, ku sûretê wê xweş, ku bêhna wê xweş ji min re şandiye. Nexwe em bêjin te 10 kîlo kirî û 5 kîlo jê avêtin. Nexwe her nîmetek ji wan nîmetên Xwedê Teala ku ji sedem ku te belkî heqê wan ê feqîra tê de hebû, te dema ku xwe re parê kiribûna bê ew nîmetên hanê ku li cem te bû dê xera nebûna yan jî te yê li gor xwe ew bikira ew ê ku bi ser ket te yê bi şeklekî dîtir ew bikirana wiha keza. Nexwe neşukurkirina ji vana sivikdîtina wan nîmetên hanê yanê heqareteke li rehmaniyeta Xwedê Teala ye ev sifra nîmeta li ber me raxistiye. Îqtîsad çi ye? Li hember wan nîmetê ji bo me hatiye dayîn hurmeteke, rûmet dayîneke, qîmet dayîneke geleke bi fêde ye ku qezenca te bi xwe tê de heye. Ticareteke gelekî mezin jî di wir de heye. Hem ticareta ji aliyê ku te qîmet daye nîmetê Xwedê Teala, xêr û bereketê ji te re dinivîsîne, xêrê dinivîsîne, sewaba dinivîsîne ji te re, hem jî tu maddiyen jî li xisarê nakevî, ew hebûneke te ya hindik destê te de qîmeteke mezin werdigire, te ji gelek em ê bêjin xetereyan xelas dike. Belê îqtîsad hem şukreke manewî ye, hem şukreke manewî ye, te bi zimanê xwe negotibe jî lê eger ku tu îqtîsad dikî, tu bi pîvan tiştê destê xwe de ku tu serf dikî şukreke manewî ye, hem jî ew rehmeta Xwedê Teala ku ya manewî ku di wan her nîmetekî ku heye hurmeteke li hemberî wê rehmeta hanê tu em bêjin bi zimanê halê xwe tu hurmetê nîşan dî bi îqtîsad, bi pîvan, bi serfkirina wê ew kê yanî tu qîmet dî her tiştekî hûrtirîn em ê bêjin wî nîmetê ku hatiye destê te ku destê te de tu teserufê tê de dikî. Ji ev yeka hanê bi awayekî qet'î dibe sebeb ji bereketê re û hem ji bedena însanî jî de dibe wek parêzê mihafeze dike ji dema ku te zêde hema her tişt neavêtê tê te parastinê ji em bibêjin giraniyên zêde û dibe sedem bi vê yekê jî ku tu bi siheta xwe bimînî, ew emanetê Xwedê Teala beden bi xwe jî emanet e û tiştê ji te re hatî ji nîmet jî bi xwe emanet e. Te ew emanetê hanê bi pîvan daniye ew emanetê ku li cem te ye bedena hanê, nexwe hem tu vê bedena hanê diparêzî û hem sihetê peyda dikî, hem jî şikreke manevî rûmeteke mezin e li hember wî nîmetê ku ji hêla rehmeta Xwedê Teala ve ji te re hatiye şandin. Belê û hem jî çi dike hûn zanin ev nîmetê hanê însana ji ev sirra îqtîsadê ji ziletê ku tu wisa ava rûyê xwe birjînî, tu xwe daxînî li hember xelkê yan jî ji qîmetê xwe. dakevî, xwe muhtac nîşan bidî, mecbûr bimînî ku em ê bêjin ji xelkê qebûl bikî tişta dibe sebeba izzeta te, hindik jî be têra te dike. Tu te têra xwe pê aniye, tu îhtiyaca xwe pêşî kesî nakî. Û bi ser de jî dibe sedem ku lezzeta ku di nav her nîmetekî de ye ku gelekê xelka belkî wî nîmet ji xwe hesab nakin, tu bi wî nîmetê hanê dihesî. Em ê bêjin dîsa tiştên jî ku di zahirê xwe de wek nanekî belkî hişk bûye kurtêlek nan ku dibêjin nîmeta ku di wî kurtêlê nanê hişk de wî perçeyê nanê hişk de ku tu wê dihesî bi sedema bi sebeba îqtîsadê bi çar heb zeytûna bi tama wê dihesî bi vexwarina kaseyeke çayê bi tama wê dihesî. Îcarê îsraf jî ev hemû hîkmetên ku hatine jimartin dijî tevveka yan tu ne bi lezeta ku di nava nîmetan de ye wek nîmet xuya nakin ji derve tu ne bi wê dihesî tu nekarî bedena xwe biparêzî yanî em bibêjin êdî tu gelek tişta ew dikî û ne sihet peyda dibe li cem te nexweşî li ser nexweşî em bêjin te mede tije kiriye ew jî vedige wek nexweşiya li te vedigere û ne jî te li hember wê Wan tiştê ku wek rehmeta Xwedê Teala ji te re hatine, te bêhurmetiyek kiriye, te hurmet nîşan da nedayê, loma jê me bêjin meriv layîqî şîqamekê ye û gelek bi vî awayî em bêjin nekarî îzzeta xwe jî muhafize bikî. Wiha xetereyên xwe yên gelekî dehşetnak hene bi saya ji destberdana îqtîsadê û bi têwerbûna em ê bêjin di felaketa îsrafê de. Baş e ev nukta me yekem bi vî rengî ye. Nukteya duyem gelo çawa ye? Ew jî bi vî awayî ye ku Fatirê Hekîm bedena însan bi awayekî wek qesreke, wek sarayeke gelekî têkoz, mukemel û wek bajarekî gelekî bi rêkûpêk ava kiriye. Îca ew tamkirinê, hesta tamkirinê a ku di zimanê me de ye, ev tiştê ku em dibêjin ji bo ehlê xefletê de ye, ew ê ku nîmeta ji bo şikrê na lê ji bo lezetê, tam wergirtinê ku tam bi sirra şikrê û ew kê nehesiyane ji bo wan kesana ev Hikmeta xanê ye. Naxwe qeweta tamkirinê di em nuqta ew kê di vê gavê lê dinerin. Yanî beden li hêlekê beden û xwedîkirina bedenê di wê çerçeweyê de ziman û tamwergirtin ciyê wê çi ye? Mîde, meda însan ciyê wê çi ye? Em vana ew dikin. Li aliyê din ji aliyê manewî em helbet em dizanin ku padîşahê ruhaniyeta me Aliyê me yê manewî mejiyê însan e, dilê însan e. Ew tiştekî dîtir e. Lê ji aliyê bedenê ve di nuqta xwedîkirina bedenê de meda însan her wekî sultan e, rêvebirê wê bedenê mede ye. Tev tiştên ji bo ku ji wê derê de bêne amadekirin, wê derê de bêne pijandin, ji wê derê de li bedenê têne belavkirin. Va ewkeke. Îca bi nisbetî vê ewkê ziman û tam wergirtin, lezzet wergirtin, çêj wergirtin çi ye? Di hukmê dergevanekî de ye. Dê dergevan were gelo ez karim derbasî vê qesra hanê bim, vê vî bajarê rêk û pêk bim. Dê lê binere eger ku destûr hebe layîqî derbasbûnê be, wê destûr bidê, wê rê bidê. Û helbet ji bo ku rê dayê dikare bexşîşekê bidiyê lê bi xwe ew ê ku hatiye ku derbasî qesrê be qesta wî ku bi padîşahiyê re rû bi rû bibe yan jî em bibêjin efendiyê wê qesrê re rû bi rû bibe pê re em bibêjin mubaşeretê bike danûstendinê bi wî re bike. Îca eger ku bexşîşeke bi 5 qurişa ku bide yê dergevan Naxwe divê bi kêmanî em bêjin 100 lîrayî hediya wî ji sultanê hundir hebe. 5 quriş layîqê wî ye. Divê qenaeta xwe bîne ji 5 lîra layîqê wî ye qenaeta xwe pê bîne. Yanî divê bi sedan qata li gorî hediya eslî a ku dê li hundir bête teqdîmkirin kêmtir be bexşîşeke biçûk tu didî dergevan. Naxwe îca em ev vê tînî çi vê berhevdana hanê tam Li ku disekine? Di nuqta xwedîkirina bedenê de û îhtiyaca bedenê ya aslî çi ye? Naxwe çi ye me got? Di ew qeweta tamkirinê a zimanê însan her wekî dergevan e. Bi rêya wan damarên wan asabên sinirkujer dibêjin wekî wek xetê telefon û telgrafê bi mi'dê ve hatine girêdanê. Em ê bêjin tiştek te xist danî ser zimanê xwe, mi'de dibêje çi ye, kî dixwaze were hundir? Tu dibêjî wela tiştekî gelekî tal e wek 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 je'rê ye dibêje ese ese ewî qebûl neke tu carna jî tû dikî bi ser rûyê wê de carna jî dibêje hinekî tûj e tûjeke maqûl e yanî dibêje bişîne dikare fêda wê hebe em bêjin tiştekî şêrî me divê bişîne maqûl e kare derbasa xwarin bare yan fêda wê ji bedenê re heye naxwe bi saya wan xetana di ku ew me'da ku di merkeza me got di wicûda maddî de ku ciyê xwe girtiye danûstandina hanê bi saya ziman û bi saya wan xetên navbera ziman û me'dê de yekser danûstandinek heye. Îca agahiyê dinê eger ku pêdiviya me'dê bi wana ve tund vêce na li vê derê raweste davîje derve carna jî em bêjin ku fêda wê jê re tune be wek me got ku tûyê rûyê wê jî dike bi ser vê ewka hanê de. Îcarê baş e em ê dîsa berdewam bikin. Aha ew quweyî zayîqa ku qaweta tamkirinê a me'dê me got çi ye wekayê ewkekî ye, wekayê dergevanekî ye û mîde di nuqta îdarekirina bedenê de me got çi ye wek efendiyekî ye, wek hakimekî ye, wek em bêjin qiralekî ye, wek sultanekî ye. Êk tiştên ku têne wî bajarê yan jî wê qesra hanê divê yanî wek me got ku qîmeta wê ew 100 be 100 lîra be a dergevan layîq e ku merev çi bike 50 bidî yanî da ku çi neke ew ê dergevan ji hedê xwe derbas neke û hema kî hat û ji bo xatirê bexşîşê wan derbasî hundirê qesrê neke û di hundirê qesrê de em ê bêjin aloziyan dernexin wiha keza teşqeleyan di wê derê de çênekin. Niha em ê du loqa bînin ber çavê xwe, du parî xwarin, du pariyê xwarinê. Bira pariyek ji wana bira penêr be, yek ji wana jî hêkek be, perçeyek ji hêkê be. Em ê bêjin evana wek bi em ê bêjin heqê wan çi ye? Bira 4 lîra bike, bira 10 lîra bike yanî. Li aliyekî dinê du pariyên dîtir bi mezinbûna xwe qansî wana ne. Ew jî du pariyên beqlewayê ne. Ew du pariyên beqlewayê evana em bêjin heqê wan bi bîsta bin, heqê din ê li gor vana ê penêr û hêkê li gor wan bi çara ye, bi pênca ye. Neh deh qatê xwe belkî ji heqê wê ê beqlewê ji heqê hêk û penêr bihatir e. Ev her du loqên hanê di nuqteya ku bedena hanê de kêrhatina ji bo mîdê û ku ji wê dirê xida li bedenê parve dike, di wê nuqteyê de aliyê xwedîkirina cisim de wek hevdû ne. Heta carna ew pariyê loqê erzan bi xwe ji aliyê xwedîkirinê ve ji wî biha ewktir e, bêtir giranbiha ye, bêtir bedenê xwedî dike, kêm zirartir e. Tenê ferqek heye çend saniya, çend saniya em bêjin neh deh saniye dema ku tu wî loqê beqlewê dixwî tahmeke şêrîn xweş û lezetbexş dide te. Ê dinê jî tahmeke xwe heye ku tu karibî sirra îqtîsadê te ji dest nedabe tahma xwe yî taybet tu tahma wê jî digirî lê belkî kêm be li gor nefsê yanî kêm rexbetî wê tahma hanê bike. Ji bo xatirê Me got di nuqta lezetê jî de em ê bêjin giranbûna wek hev e, xwedîkirina bedenê wek hevdû ye. Ferqek heye di hengama derbasbûnê de çend saniye lezeteke zêdetir dibexşîne. Ji bo xatirê wê lezeta zêdetir ku tu ji em ê bên bihayekî ji çara ji pênca derkevî bîsta û sîhî. Tu bêjî ê xwelî xweş e yanî ê da ka rewştê kê dirê. Te alîkariya sultanê nekir, hediya ku te daye destê sultan bi xwe yek e, lê bexşîşa ku te da ew kê, bexşîşa ku te da dergevan yanî ziman, quweyî zayîqa a tamkirinê, a çêjwergirtinê, ew hediya hanê qat bi qat o ji hediya ku te da bedenê giranbihatir bû. Nexwe êdî te ew ji rê derxist, dergevan ji rê derxist, kî bexşîşeke zêde bidê, manayê piştî vê yekê dê çi bike bêje derbas bin. Madem ku em ê bêjin di nuqteya xwedîkirina beden xweş e, lezîz e, tamê dê bixwe, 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 hew nerî ku em ê bêjin mede nepixiye, êdî herareta însan, germahiya bedena însan bêtir dibe, wê bên deka ba doktorekî kin bira êdî em ê bêjin herareta min daxîne wiha ke dibe nexweşî îhtilalê derdixe di bedena. Wî mirovê hanê yanî heta gelek rewş çêdibin ku mirov berê xwe didin nexweşxaneya. Belê. Îcarê di îqtîsad û qenaat wek li gorî hikmeta îlahî tevgereke wiha yanî divê em ê bin hemû hereketê merev ji xwe bi hikmeta îlahî ve pêk ve bin li gorî wê hikmeta Xwedê Teala ku dimeşîne kaînatê, em jî li gorî wê, li gor wan qanûnana, li gorî wê hikmeta hanê tev bigerin wek me got xeberdanê ve, ji meşa xwe ve, ji dengê xwe ve, bi her awayê xwe, bi hukimkirina xwe ve, bi heman awayî îqtîsad û qenaata me jî, demek em bi îqtîsad û bi qenaat bin, Mana wê dîsa me li gorî hikmeta Xwedê Teala li gorî em tevgeriyan. Yani em ên çi bikin? Em ê qeweta ziman wek dergevanekî û hediya ku diyariya ku em ê bidinê jî dê layiqî wî be, dê ji a me'dê ne zêdetir be. Eger ku zêdetir be wê çawa bike? Mana xwe bi îsrafê zidî ew hikmeta Xwedê Teala hereket kiriye û ji ber ku me tevî hev kiriye tirş û tûj û teal û nizam çawa êdî nema tamê jî werdigire tameke wisa sûrî çi tiştê ku dixwe ew dike êdî nema tu lezetekê çêjekê nema didê ew tiştê xandema ki lezetekê jî wernake êdî bê hezmî tê hezm nake zikê wî dina bixwe û kîloyê wî çêdibin û gelek nexweşiya dîsa çawa dike bi xwe re tîne.